Navê wê Solîn Mîrvana ye, keçeke şêwekar e, peykertaş e, keçeke zîrek e, tablo û peykeran çêdike, gelekî bêdeng kar dike. Ji ber wê yekê jî dibe ku hinek ji we wê nas nekin, em ê Solînê bo bidin naskirin. Keça bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê ye, Amûdî jî maşallah jêhatî ne, çi karî bikin tê de bi ser dikevin. Ew bi xwe ji binemaleke şêwekar e, bav û dayikên wê şêwekar bûn, hunermend bûn, lê ew dibêje tiştê ku bav û dayikên wê çê nekirin ew ê çê bikin. Yekemîn pêşangeha xwe li Hewlêrê li Konsulxaneya Fransî vekir. Yekem pêşangeha wê ya şêwekarî ye. Solîn ji malbateke hunerî ye û ev hest û hunera xwe ji bav û dayika xwe wergirtiye. Di temenê 28 saliyê de û bû yekem car li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê yekem gav avêt û pêşangeheke şêwekarî vekir. Piraniya tabloyên wê behsa hestên jinê dike û bi rengên ekrîlîk û kaxezên zêrîn hatine amadekirin. Tu dilê keskî bişkîne, tu li pêşiya vê rawestî, dilê te jî tê hişkê, ya tê xwe jî şikestî bibîne. Bi rastî mentality hestê min, yanî ez çi hest dikim ez wê datînim ser canvas. Û jin. Yanî hemî meşairê jinekê ne ji ber ku ez jin im. Ez çi hest dikim ez wan datînim. Min xwe li Hewlêrê dît. A yanî ne kir yekem min xwe li Hewlêrê nas kir bê ez kî me, ez çend bihêz im, ez karim çi bikim. Solîn bi xwe keça bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê ye. Li Kolîja Adab beşê Îngilîzî li Laziqiya Sûriyê dixwend. Lê ji ber şerê Sûriyê xwendina xwe temam nekir û li gel malbata xwe ji sala 2013 ve li Herêma Kurdistanê dimînin. Dixwazim staylekî cuda bi xwe çêkim yanî divêt ez anha hemî tiştî tecrübe dikim heta tiştekî cuda bi min hebe tiştekî ciyawaz bi min hebe bes Yanî ez dibêjim hema divê ez berdewam bim pêşengaya çêkim. Çi li vêrê bi yanî çi lokal bi çi li ji derve bi. Eger dest min keve ez tu car nabêjim na. Yanî tiştê ji destê bavê min û dayika min çû ez nav yanî min navê ji destê xwe bibim. Min divêt ez berdewam bikim. Ez bigihême tiştekî yanî Wek bêje kesekî Kurd yan ji Amûdê gihîştiye tiştekî mezin bo min şanazî ye. Di vê pêşangehê de ku hevbeş bû li gel keçeke Iraqî, Solîn 17 tablo pêşkêş kirin ku ji sala 2020 an ve mijûlî dirustkirina wan bû, ji bilî heşt peykeran ku li sala 2019 an amade kiribû. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.